Belê, silav û rêz, demê we baş bîtin. Kartêkirina subahî ya hilbijartinên Kurdistanê bi rastî jî karekî gelekî pîroz e ji bo miletê Kurd ku em bişên jiyana xwe ya sersexta siyasî ya 33 salên borî bihorîn. Û li ser me hemiya jî pêdivî ew e subahî em xelkê xwe han deyn û pêkve jî bijîne, genc û cihêlên xwe bijîne, şîr û pîrên xwe subahî biçine ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bidene lîsta 157 û lîsta ku me take umêd e ji bo miletê Kurd ku miletê Kurd pê rizgar bî ji van qeyran û derdeseriya. Bi rastî jî kartêkirina ya hilbijartinên subahî li ser miletê Kurd kartêkirineka ya cemawerî ya giştî ye. Yani ev hilbijartine ne bi hizbekê ve ya girêdaye û ne bi hawlatiyekî ve yê girêdaye û ne bi binemalekê ve ya girêdaye, belkî ev hilbijartine hilbijartineka mesîrî ye. Divê miletê Kurd subahî bizanîtin ka dê çawa pêşeroja xwe hilbijêrîtin û dê çawa şêt desthelata ya ku 33 sala neşiyaye avê bo dabîn ket, gazê bo dabîn ket, karebê bo dabîn ketin, vê desthelatê biguhorîtin. Pirsa ya desthelatê ji vê hilbijartinê ew e ku bi rêjeyeka geleka zêde vê carê xelkê Herêma Kurdistanê xwe amade kiriye peyve biçine ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bidene opozisyona newên wê. Rastî jî ev e karekî pîroz e, daxwaz û hîviyet min ji xelkê min subahî pêkve biçine ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bidene opozisyonê. Gotineka ya Luqmanê Hekîm ya hey dibêjîtin eger te vê dir û yaqûta bi dest xwe vebînî divêtin tu li birê behra bigeriyî, eger li ber lêvê li behrê ji heshasî û bera bi dest te nakevin zêdetir. Lewma jî subahî divêtin em xwe pavêjîne binê vê behrê da ku em bişên desthelata Herêma Kurdistanê ya ku 33 sal e sitemî li ser vî miletî diket biguherîn. Belê berê Skîvî li dîf datayan di dengdana taybet da ya duhî desthilat hizbên desthilatdar dengên wan bi şêweyekî berçav kêm kiriye û tûşî şikestineka berçav bûyne. Ev ê çendê çi kartêkirin li ser hilbijartina sibayê heye anku dengdana giştî? Dengdana taybet rastî jî desthilata Kurdistanê şok kir. Lewma jî va ev dengên pêşmergehê qehreman û hêzên emnî û wezareta navxweyî ve, wezareta pêşmerge ve demê toyne ser sindoqên dengdanê û lîsteka wekî newênûyê bişêt vê rêjeya denga bînîtin, ev e çi cara net hest û hizr û bîrên desthilata Herêma Kurdistanê de bû, em pitir jî şênbêjîn net hizr û bîrên partî û yekêtî de bû. û ev dengdana ya taybet wireya opozisyonê bilind kir, wireya xelkê Kurdistanê bilind kir. Bi rastî jî gotinek ya hey dibêjîtin meztirîn şikestin di jiyana mirovî de bêumêdî ye. Lewma jî divêtin subahî em pêkve umêd biçîne ser sindoqên dengdanê û em dengê xwe bideyne opozisyona newê nû û em êk can û êk dil û êk dest bi bêyî tirs em biçîne ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bideyne opozisyonê. Zanî mirovê mêrxas carekê dimirîtin, belê mirovê tirsinok rojê hezar cara dimirîtin. Bila subahî em mêrxas bîn. Hûn zanî ku subahî mesîrê partî û yekêtiyê destê vî miletî de. Erê hûn dizanin ku mesîrê vê desthilata diz û gendel û dîr ji prensîpên demokratiyetê ya destê te de. Lewma jî bavê min, birayê min, xwişka min, hemî kes û karêt min li Kurdistanê divêtin biçine ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bidene lîsta 157. Her kandîdekê tu bi xwe pelbijêrî nekêşeye, lê ya giring ew e tu dengê xwe bideye lîsta 157 da ku em ji bin vê zulmê, vê zordariyê derkevîn. Bi rastî jî dem hat em xwe biguherîn. Bi rastî jî yani gotinek ya hey dibêjîtin ez êşam, paşî ez fêr bûm, paşî min xwe guhart. Li bin sîbera 33 saliyên binemala Barzanî û Talebanî rastî em gelekê êşayn. Miletê Kurd rastî jî em fêrî gelek tişta jî bûyn, dem hat evroke hest û hizr û bîrê xwe biguherîn. Lewma jî min divêtin gotinekê pirêka vê pisyara cenabê hewe jî ji bo hemî axa û eşîret û binemalên Kurdistanê vê gotinê piragehînim pirêka mînberê ên artê de eger derfetê bidene min. Rastî jî. Em gelek hez Sindiya dikeyn, gelek hez guliya dikeyn, gelek hez dostiya dikeyn, gelek hez koçer û û û û berwariya dikeyn, gelek hez hemî eşîretên Kurdistanê dikeyn û axayên baş jî cihê rêzê ne hemî gavekê li def miletê me. Me rêz yêt bo axa û kurêt axa jî heyn. Me rêz yêt bo kurêt binemala jî heyn. Belê her kesekê subahî biçîte ser sindoqa dengdanê û dengê xwe bi navê binemalê, bi navê eşîretê bidete kurê axay an bidete kurê eşîreta xwe, ew xedreka mezin li misteqbelê xwe û zarokê xwe diketin. Çimkî ew denge ne ji bo eşîreta te ye, ew denge ne ji bo kurê axa ye ev ê tu hejê dikey, belê ew denge dê pirêka wî kurê axay an kurê wî reîs eşîretî ji bo partî û mala Barzan çêt, dîsa jî partî û mala Barzan, yekêtî û mala Taleban şeş salê dî dê te rezîl û riswa ken. Tu berê xwe bide kar û xebat û xizmeta xwe û tu berê xwe bide halê xwe. Berê xwe bide te gaz nîne, te av nîne, te xaz nîne, te kareb nîne, mûçe nîne, şol nîne, damezrandin nîne, pileberzkirin nîne. Baş e heta kengî? Subahî ew roj e divêtin demê tu çiye ser forma dengdanê, tehke formê û deh saniya bi tenê, deh çirka bi tenê hizira xwe bike, paşî dengê xwe bide bizane dê dengê xwe de yekê. Ev zilm û zordarî ye, rastî jî bes e, subahî misteqbelê van diz û gendelayê destê te de, hîvî û umêdêt min ew in ku em bişên jiyana xwe ya siyasî li Herêma Kurdistanê biguherîn. Belê, eger em behsê baykotê bikin, di hilbijartina berê de rêjeyeka berçava welatiyan em bêjin pitiriya welatiyan baykot kiribû. Erê di vê hilbijartinê de çi li ser welatiyan pêdivî ye dengderan? Belê li sala 2018 û li 2021 me wekî van kesên li derveyî welatî, van çavdêrên siyasî yên li derveyî welatî me xelkê xwe têgihand ku Em baykota hilbijartinê dikin. Me baykota hilbijartinê taqî kir, me meztirîn şikestin di baykota hilbijartinê de îna. Bi tenê her kesekê baykota hilbijartinê biket, divêtin ew mirove baş û baş bizanît ew meztirîn xizmet ji bo desthilata binemaleyî diketin, ew meztirîn xizmet ji bo binemal partî û yekêtî diketin. Lewma jî ez daxwazê dikim. Me taqî kir dest baykot. Di sala dehê heyva deha 2021 ji bo Perlemanê Iraqê Partî û Yekêtî bi kêmtirîn deng pitirtirîn kursî înan. Le tu temaşa bike ya evro ke ew du du milyon kes du milyon mirova baykota hilbijartinê kir Perlemanê yê Iraqê de eger wan du milyon mirova sî hiştadê yan 40 hiştadê pişikdarî di herêma hilbijartinê hikûmeta Iraqê Perlemanê Iraqê de kirvan bawer bike opozisyona newey li wê şîna neh kursîkên Perlemanê Iraqê da 29 kursî kayînêtin û eger hîn temaşa bikin berê xwe bidenê kartêkirina van neh perlemanterên pîrozên yên newey li wê li Bexda çend guharîn êxistine di Herêma Kurdistanê de û pîroztirîn kar jî li dev min ew ew bûye ku bi parêzgehbûna bajêrê Helebçe ji layê kandîdêt newey nû yê li Bexda hatîne destpêşxerkirin 33 sal e anku bore ez ên bêjim 21 sal e perlemanterên partî û yekêtî û desthilatê û van ehzabê dî çine Bexda heta vê gavê ev kare ji bo Helebçeya şehîd nekiriye û gelek karên dî jî hatîne kirin lê hîvî û umêdê min vê carê em pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê baykot ne di xizmeta me de ye baykot xizmeta desthilata diz û gendela 33 sala xedr û xiyanetê li me dike. Kak Kîvî, eger tu bo me behs bikey, eger dengder dengê xwe bidene hêzeka karîgera wekî newey nû, dê çi guherîn Herêma Kurdistanê rûyden? Em bêjîn jiyana welatiyan di hemî biyavan de Kak Kîvî, dê çi lê hêtin? Belê, tu zanî ew ê eger em temaşa bikeyne bangeşa hilbijartina ez wekî bersivek bo te bidem. Bangeşa hilbijartina da tu zanî gotineka ya Konfuşyosê Sînî ya hey dibêjîtin eger te evro çi vêne bît hemî gava dê behsê duhî ya xwe key. Lewma jî partî û yekêtî evro ke hîç tiştek vêne bû hemî gava tên bo xelkê xwe. Behsê şoreşa Eylûlê û Gulanê dikin û behsê Mala Mistefayê Barzanî dikin û behsê şoreşa Barzan dikin û behs vê gavê miletiyê birsiye. Were vê gavê carekê li miletî dike. Vê gavê tu yê nefta me deye Tirk û Ereba 15 dolara belê tu yê deye welatê xwe bi 114 hezara. Vê gavê miletê te yê bê bêyî bêyî xizmetguzariyê yê bêyî mûçeyê yê bêyî hemî pêdawîstiyê di jiyanê ye. Em 40 şoreşa Eylûl û Gulana bikin. Ev rokê 700 hezar genc û cihêlê me li kolana bêkar û bêkes digerin û em 40 şoreşa Eylûl û Gulana bikin. Lewma jî ev 700 hezar dengên yên genc û cihêlê me ku ji sala 2018 û heta ev rokê pêgehiştîn û mafê dengdanê hey hîvî û umêdê min, hewar û hîviyê min ji bo wan genca û ji bo hemî xelkê Kurdistanê ew in û dengê xwe bidene newey nûê karîgeriya newey nûê gelek zor e. Rastî jî yanî eger tu temaşay û an jî tu guhdariya camêrî û sozê berêz Şaswar Ebdulwahid bikey bikey ew ew kar û û xizmeta ew ji bo xelkê xwe diketin ew karnameya hilbijartina eva newey nûê ji bo xelkê xwe înaye pêşçav û danaye bersîngê xelkê xwe rastî jî ev karekê pîroz e werin da em pêkve vê carê dengê xwe bideyne newey nûê da em bişên jiyana xwe zarokê xwe biguherîn. Tu zanî li vê dirkê gotinek ya hey dibêjîtin destpêka gendeliyê ji dizîna dengê te dest pê diketin û dîmahîka wê bi rizqê eyalê te dizîna rizqê eyalê te dest pê diket. Rastî ev e ji notodu û heta ev roke partî û yekêtî dengê me didizin û ev rokeyê gehiştîne wê radê ku rizqê eyalê me jî didizin. Lewma jî xelkê Kurdistanê divê tu bizanî ew ê ev e 33 sal e bi kêr te nehatî ev roke jî bi kêr te nayê û her we'deka bide te te jî direwa dikin, direwa dikin, direwa dikin.